Şehîd namire! Şehîd namire! Teben xwepêşandan ev pêşindar biryar wek dibê meha standin ji alî Partiya Yeketiya Demokrat a Kurd li Sûriyê û her wiha Partiya Pêşverû ya Demokrat a Kurd li Sûriyê. Vêca ev xwepêşandana ku me îro li dar xistî bi rastî ji bo piştgiriya xelkê me yê Efrînê û ew komkujiya ku a kirêt ku em bibêjin çete û dewleta Tirk a ku li navça Cindirêsê pêk anî ji bo piştgiriya wa komkujiyê û ew kiryara ku bi rastî a nebaş a kirêt ku wa Fesailê Muselih ew aliyên çekdar ku ji pênc salan ve ev kiryarên ê çewt, ev kiryarên ku bi rastî nakevine xizmetî xizmetî xelkê xelkê Sûriyê. Bi rastî ew komkujiya bi rastî cihê şermezarî ye, ev xwepêşandana ku îro niha li dar ev ji bo ku em şermezarî û protestokirina wê Wê komkujiya ku li navçeya Cindêrsê pêk hatî. Em jî wek Kobaniyan li vê derê îro ev meşa ku çêbûyî cihê pêrûziyê ye ku piştgiriya xwe ji bo gelê Efrînê tîne ziman wek Partiya Pêşverû Teqedmî, Partiya Wehdê, Yekitî û kesayetê serbixwe ku Kobanê pê rabûne li vê qada pêrûz sekîne ku gotina xwe bîne ziman piştgiriya xwe bi dilsozî ji bo xelkê Efrînê bi taybetî ji bo serhildana pêrûz a Cindirêsê tîne ziman e. Û heta dawiyê ji gelê Kurd e bawer dikim wê êdina sar nebe ye, wê bi wan re be. Ev qada qada keçên Efrînê ku li vê derê xwîna xwe rijandî, bêhna xwîna wan ji vê derê tê. Xelkê Efrînê ku li vê derê berxwedan kirî, îro bersiva berxwedana wan jî xelkê Kobanê tînê ziman.